Teala Ezze we Celle em şandin vê dinyayê. Eger ku em bi ya wî nekin, emr û nehyê wî bi cî neynin, weke nefsa xwe û şehweta xwe em bikin, em weke Rebbê xwe û pêxember nekin, ev cehennema dijwar ku Xwedê Teala xuliqandiye û halî hazir heye, Û di bin heft tebeqê erdê de ye. Heft tebeqê wê hene. Wextê cilek ji cilê cehennemê bê de daliqandin di navberiya erd û asmana de temamê mexlûqatên ji bêhn û germa wê bimirin. Û eger gazik ji zincîra ku wan pê girê didin, Xwedê Teala ji hina aciz dibe. Bêemriya Xwedê Teala zehf kirin. Biya Xwedê Teala nekirin. Biya nefsa xwe û şeytên kirin. Xwedê Teala wan bi zincîra girê dide. Sabî tevata Qur'anê. Eger gazek ji wê zincîra cehennemê bê danîn li ser çiyakî ew çiya heta bi tebeqa hefta wê bê hilê. Yanî danîn ser çiyakî bilind gazik ji wê zincîrê heta heft tebeqê erdê ew çiya dihilê. Eger li terefê dinyayê yek bê şewitandin bi agirê cehennemê, ew ê ku li terefê dîtirin wê bişewitin. Em bêjin yek li xerbê sona dinyayê Xwedê Teala û şewitand bi cehennemê avêta dinyayê, ê li şerqê jî wê bê şewitandin. Dehşeta wê û ezabê wê giran e. Xwedê şahid e. Dibêje roja qiyametê kullema ulqiye fiha fawcun se'elehum xezenetuha elem ye'tikum nezîr. Wextê ku Xwedê Teala însanê gunehkar Davê cehennemê zebanî sual dikin, Kes kî go we bitirsînê? Kes kî go bêje cehennem heye? Kes kî go bê ev ezabê Xwedê Teala hebû ji wer negot? Qalû bela. Ji mer gotin, Go cehennem heye. Me got, Win derewa dikin. Me got hûn derewa dikin. Qalu bela qed ceana nezîrun. Nezîr bi mana ê ku îqaz dike. 124 000 pêxember nezîr bûn. Xelk îqaz kirin ji cehennemê, ji ezabê Xwedê Teala î dijwar. Weqalu Ehlê cehennemê dibêje, Lew kunna nesme'u ew ne'qilu ma kunna fi eshabis sa'ir. Ayeta Qur'anê Sûretê Tebarek. Eger ku aqlê me heba, însanê ku guneha bikê, aqlê wî kêm e. Quran dibêje وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. ئەگەر عەقڵێ مە هەبا، ئەگەر شتەغاری مەژیێ مە هەلانیە، ئەم نەدچوونە ڤێ جەهەنەما تاری. فاعترفوا بذنبهم گونهê xwe î'tiraf dikin. Xwedê Teala dibêje fesuhqan li eshabis se'îr. Î'tirafa axiretê feyde nakî. Xwedê Teala Azze ve Cel bi cehennemê re diştexilê. Alimê me gotin eceba hale ve ya qale. Na. Cehennem bi zimanekî fesîh bi Rebbil Alemîn re diştexile. Yewme neqûlu Xwedê dibêje bîzzat Rebbil Alemîn diştexile. Li cehenneme hel imtelati ve teqûlu hel min mezîd. Ey cehennem cî di te de maye lewra Ehlê cehennemê ji ehlê cennetê bêtir in. Cehennem li Xwedê Teala vedigerîne hel mîn mezîd. Ya Rabî çi qet bavêjê min cî di min de heye. Ama heçî ke cennet sê behrê cennetê behrik vala dimîne. Ji sê behra behrik cennet vala dimîne. Xwedê Teala jî tune însana dixuliqînî. Ew qe nîmet xuliqand, ew qe cennet xuliqand. Dibêje bibe. Beşer çê dibê û Xwedê Teala cennetê pê dadigirê. Dibêje aleyhi salatu vesselam. Dibê heta ruhnê lingê wanê dilê dê û bavê xwe hiştine. Xwedê Teala di cehennemê dê wan bêqeys mezin dikî. Bêqeys bilind dikî. Ji bo ku ezab tesîr lê bike. Û diranê kafir dibe weke çiyayê Uhud. Çiyayê Uhud çiyakî dûvdirêj nêzîka belkî 500 kîlometre dirêjbûna wî ye. Her diranekî kafir dibêje Resûlê Ekrem aleyhî selam di devê wî de 32 çiyayê Uhud. Ve Rabbuna ala kulli şeyin qadir. Dibêje Xwedê Teala xurek di ber dê laşê ehlê cehennemê. Xur. Xurek wilo şêrîn. Heta hestiyê laşê xwe derdixin. Mirin nemayê. Goştê xwe tevî tînin xwarê. Dîsa weke berê ew goştê. Di dinyayê de ji xurê ezabeyê pîstir tune ye.